Li bajarê Newyorkê ji bo jina Kurd Jîna Amînî dibin baranê de çalakiyek hate lidarxistin. Di çalakiyê de duruşma jin jiyan azadî pirtir hate gotin. û her wiha mirovên ku beşdarê çalakiyê bûn hina xaftin jî kirin. Di vana xaftinan da peyama piştevaniya çalakiyên ku li Îranê tên lidarxistin hate dayîn. First of all, thanks to Feminists for Jina for Awilya spasiya xwe ji bo feministat gem li wêrê. Ew dibînin ku ev xwepêşandanên berdewam mezin dibin ji aliyê jinên Kurd ve destpêker. Bibînin di kulanan da duruşma jin jiyan azadî tê bihîstin. Ev duruşum ji têkoşînê jinên Kurd ve derketiye holê. Özlem Güner jî got ku ew wek jinên Kurdan tu cudatiyê naxin di navbera jinên netewên cuda. Lê divê ev jî were dîtin ku Jîna Amînî Kurd bû û li hember Kurdan zext û zordarî zêdetir tê kirin. Kurdish women in this case because Binerin, wek mînak li Îranê hejmara Kurdan di nav nüfusa Îranê de ji sedî de he. Lê dema ku em li girtîgehan dinerin, hejmara Kurdên girtiyên siyasî ji sedî 45 e. Li bajarin ku Kurd têda dijîn, xwediyek gelek pirsgirêkanin. Bû nimûne, kar dîtin pir zehmet e û tund û tijiya leşker û polîsan zêdetir e. Ev jî nîşan dide ku li Îranê berê pirsgirêk hene, lê ev pirsgirêkane ji bo Kurdan bi taybetî jî ji bo jinên Kurd du qat zêde ne. Di çalakiyê de hin çalakvanan jî gotin ku Jîna Amînî ne tenê ji ber ku jin bû hate kuştin. Ango Jîna Amînî ji ber ku jinek Kurd bû hate kuştin. او همه تی گوتن به گوتنامه جنجیان آزادی ما آزادی ادویش جنا همش کاره البی دنیای نبس جنید ایرانی نبس جنید کرد مدوی الافغانستان الجنید آشوری البلد مهمه يعني ديم شاغي حرب هنا شاغي دكتاتور هننا جن قلك تأثير الواند به يعني إيش بشرهم بهتر بس خاص جنيد like minorities جينا نبس كشتن إجبر جنك بو وكشتن إجبر على كرد بو بيجا تشتكي قلكي مهمة فهم بكن Her wiha di xwe pêşandanê de bal hate kişandin ser piştevaniya jinên navneteweyî. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.